Sera ser çava hatin. Em gelek gelek xweş bi komîya heve. İnşallah demek nêzde dîsa em ê hevrê kom bibîn, em ê xwe re xizmet bikin. Hevseroka me ya navçeyê Elîf Başkan nêzmede ye. Aktivîstên me TJA heval Çîmen heval Erdogan nêzmede ye. Hevalên me yên îl gelene heval Teyfan û heval Asuman nêzmede ye. Me dem çekê ji xwe re zanîn mijarek heye. 27 Sibatê serokatî bangawazîkî kir. Ev bangawaziya wê li Rojhilata Navîn re li Rojhilata Navîn re hemî çikare deriyekî azadiyê, aştiyê û wekheviyê vedike. Ji ber vê yekê em dibêjin em xwedî li banga wî derkevin. Em xwedî li xwe û vîna xwe û jiyana xwe derkevin. Ji ber vê yekê me got em malan de, taxan de, kolanan de em ê çawa xwe hîn pitir rêxistin bikin. Em ji ber vê yekê kom bîne. Ez ê mafê axaftinê bidim aktivîsta me TJA Çîmen Başkan. Zîndana de ne nexweş in. Sih sal, sih û şeş sal, hinekî di sê müebbet ê dayîn wan bê sih serê sebir. Dîsa êşaya herî bêhtir jin dikêşitine. Em bêjin tine qetlîamê tê kirin, bêjiya soyqirima tê kirin, dîsa herî bêhtir vê dide jin êşayê dikêşin. Ji ber vê qasê jî ev bangawazî ji bo me jinan heqîqeten gelek muhim e. Em bêjin tine bila êdî şer û pevçûn neçêbibine. Bila dilê lê ti kesê neyêşe, bila dilê ti kesê neşewite, bila derê hefs û zîndana vebitine, bila tecrîd bê şikêrandin. Ji ber vê qasê jî gerek em jin bêhtir xwe lê bikin xweyî. Yanî dema em vê pêvajoya esnaf bigîn dest gelek mixtî fekit me dîroka wê. Yanî çi bê gelek me bikiye Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Pêşin û 19 sala herdê kî bîşte jin kolanê de bê tacizkirin bê tecawizkirin. Çimku hêza me hebî, çimku komînê me hebî, kolana de meclisê me hebî. Em me pêşiya wê digirtin. Yanî cema em bêjin em ê xebatê xwe ya jinê mezin bikin gelemperî jî tabii ki neyê jinê tenê. Em nabêjin tenê nabêjin kesê işte dest bojitine silahê tê çekdarî ew kî. Mesela bijî be kolana hede me hoş êk hebin. Zarokê wê di erebekê biyanî hat der ber sekê netine jin ber tabii ji ber ve dengê xwe kiriye çi Yani wê zarokê zaroka xwe bîne ne welê jî ma çi ferq e? Me got ke mijara Narînê û Amedê çêbî ema ez dibêjim jinê mînî Nekê dest pê bike. Ev guhertin ne bi tenê destê PKK'ê tê meşandin, ne bi tenê bi destê Îmraliyê tê meşandin. Tê vê wateyê tê em astafin hatine em vê pirsê ji xwe re bikin. Em destê serokatî çawa karin xurt bikin? Em destê PKK'ê çawa karin astê de ye? Asta ku em tê de ne çi ye? Tekoşîna gelê Kurd wan anî wê astê. Îro çi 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 difikirin? Divê kî ew dewleta Tirk me ava kiriye vê acaba bi vî şiklî berdewam bike. Çunkî îro Rojava tekoşînek pir zêde hat meşandin. Li hemû çar parçeyê Kurdistanê di dinyayê de Çi ye heval? Hûn karin mafê axaftinê bikin. Jin çi ye? Jiyan e. Her tişt e. Xweza ye. Her tişt e. Her tişt e. Jiyan. Jin bawerî ye. Bawerî. Hûn karin piçkê jin çi ye hûn vekin yanî çawa bêjin jin û mêr hene ne? Em wilo dibêjin. Ta ev jin tiştekî çawa ye û zilam tiştekî çawa ye çi cuda cudatiyê wan heye? Jin mesela her tişt e. Jin mala xwe de mesela dayikê ji deve mesela xwarina got çêkê ji deve mesela ew mala got mesela bi rê ve dibê jin bi rê ve dibê. Bela zilam mesela mehkê di meha jî bişixulê meaşî mîna mesela têra wî na du rojan hat. Ama got meaşê xwe bidê jinê mesela jin wê malê jî kê wê bi rê ve bidê û wê koşakê jî kê mesela ji bo aboriya xwe hîn bidê. Wekî din. Wekî din çi ye? Jin. Jin hebûnê. Jin hebûnê. Jin dayik, jin mekteba zaroka ye, jin her tişt. Ne ji dayika ve Xwedê niha zimanê Kurdî jî ji xwe tune bû. Şev û roj jî xelkê qet çinin ji xwe wilo. Zarok mem nahêlin şexalî Tirkî devê wa derkeve ê zarokê zarokê me. Ma berê zarokê me li malê navê ane li vî welatê me têde dibû hebû. Niha navê yadê li welatê me nema. Ma yê ane. Ya ma ma bavê we Kurd in, ja we Kurd in hûn çima bê ane bê yadê dadikê yadê xweştirê. Yani me nikarî Tirkî cema biştexil. Her tişt dayîk e. Mesrefa malê bi çi bi çi bi çi bi çi bi mazînet ji we anî ser ziman. Hemû tişt dayîk e. Erê zilam feqîro bi derve dirin derve tê. Ne ji dayîkê bû xwedê zilam tiştî baş dindir û nakin. Gelek ji wa hesî wa ji xerabûyê tên nakin. Hem li ser tişta dayîkê ye. Û xwedê ev tevgera me jî ku zilam bihêlin ji dest behrê dayîkê xwe ser parçe bikin. Îca hinek li ber xwe din ber xwe din kefen diqetîn û xelas dikin ji xwe tê û hinek jî hema xwe dixin bin eba û ya û tê nakin.